Dem baş temaşanên hêja bêdeng û behsên dawî em pêşberî we ne. Mijara axaftina me îro rewşa Şengalê ye. Bil temaşanên hêja çawa çend roj pêş da jî me agadarî belav kir, rewşa Şengalê carekî û carekî jî nearamiyê dane. Taybetî qewatên ku têne navkirin Asayîşa Êzîdxanê yekî jî Yekîniya Berxwedana Şengalê nav tevî qewatên Baxdayê yanî leşkerên Iraqê astengî nav wan de çêbûye. Taybetî qewatên Iraqê nahêlin ku ew herd qewatên kîderê xort keç û xortên Êzdiya zêde û zêde cih xwe girtine bikevine Şengalê. Manî jî ew e ku dibêjin wekî Asayîşa Êzîdxanê û Yekîniya Berxwedana Şengalê tevgirêdayî Partiya Karkarên Kurdistanê ne û ew struktura ku Partiya Karkarên Kurdistanê çêkirine li Iraqê de tevgirêdayî wan wan struktura ne. Bona vî yekî jî dewleta Iraqê dibêje ku hemû qewatên başqe gerekî ji Şengalê û erdê Iraqê derkevin ku bikaribin rewşa Şengalê aramî çêkin. Ser vî mijarî me gelek axaftin çêkir, me hinekî lêkolîn jî kir, em bêjin ku rastî jî ew qewatana kîderê nodî zêdetir keç û xortên êzdiyan e. Ew keç û xortê êzdiya ku destpêka fermana sala 2014 de hetanî roja îro Çiyayê Şengalê bûne, şer kirine, berxwe dane, berxwedanekî mezin derbas kirine. Lê îro nek tu bona prînsîpê miletê Êzîdî, bona bercewandiya partî û rêxistina dixwazin karekî pêş bînin. Yanî em esa binêrin, hergê qewatên Êzdiya ne, hergê qewatên Êzdiya li Çiyayê Şengalê ne, manî çi ye ku wekî nikarin ji qewatên mayîn bêne qutkirin, dûrî xwe xaykin. Yanî îdeologiya qewatê PKK û qewatên mayîn ser xwe neyînin. Nev ne armanca dewletê Tirkiyeyê û dewletên mayîn kîjan ser wî manî êrîş dike ku dibêje tevgirêdayî Partiya Karkarên Kurdistanê ne. Yanî hergê em nimûne binêrin gelek cara wek Yekîniya Berxwedana Şengalê yan Asayîşa Êzîdxanê dibêjin ku em serbixwe ne, em qewatekî Êzdiya ne, tevgirêdayî partiyanî ne. Lê sivetirê em dibînin ku dertêne meşa pê beyreqê Serok Ocalan û beyreqê mayîn yanî Eva îdî manî çêdike ku ew qewatana tevgirêdayî Partiya Karkarên Kurdistanê ne. Pê îdeolojiya wan difikirin, kar dikin û pê lozungê wan dertêne meşê. Yanî ev hemû îzbatî ye. Zêde û zêde carekî ji Çalaliş TV banga xwe digîne hemû qewatên êzdiya li Çiyayê Şengalê farqî tune tev PKK bin, tev DPK bin, tev partiyên Ereba û Kurda bin. Gerekî Êzîdî qewata xwe Êzdiya çêbikin û Êzîdî gerekî bivne xayî mîreta xwe, Êzîdî gerekî bivne xayî erdê xwe. Bona wî yekî tu qewatên başqe gerê Şingalê de tune be, hemû keç û xortên Êzdiya jî bivne yek. Ser vî mijarî hilbet cê xeverdanê zef e, lê îmo em ê îro xeverdin tevî birayê Xadê da Qaso kê wekî li Çiyayê Şengalê ye Brahîm Xadê da Qaso qisûrê efû bikin ji mala Êzdiya Serdeştê. Em ê nihaka tevê kekê Brahîm çend pirsê xwe ene nekin xever din ka binêrin fikir û nêrînê wan li Çiyayê Şengalê çi ye. Kekê Brahîm em xêratnayê dikin ser televîzyona Laliş destpêkê de çawa me got mijara me axaftinê îro rewşa Şengalê ye. Em hinekî ji we bibin ka halê hazir da rewşa Şengalê çi ye, piştî ev alozî û tengasiyê çend roja ku navbêra qewatên Îraqê û qewatên Yekîniya Berxwedana Şengalê Asayîşa Êzîdxanê çêbûbû, halê hazir da rewşa Şengalê çi ye? Kerem kin. Roja we bi xêr û silamet ser sera ser çava qenatê Lalêş qenatê Êzîdxaniya gelek teşerruf bibîn wextê we tewasilê me re bikîn wextê hûn pirsa wez'ê Şingarê bikin wez'ê Êzîdxanê çiwa Şingarê li Iraqê bi rastî wez'ê me Êzîdiya bi sûra ama li Iraqê hemî û xisûs li çiwa Şingarê wez'ê me ney baş e û bi ne mirtahîn ehzabê siyasî êl Kurdî leyzkê me leyzên û Şingar bû weka em karîn bêjin Şingar bû weka mesrehek mesreheka siyasî mesreh tesfiyat hesabat siyasî ye weka bi ereba gotî ev alem û xelkek û dinya û ehzab hemê tedexilî Şingar dibê meheliyen û eqlîmiyen û duweliyen Şingar namisteqir e Şingar namirtah e Şingar bi navê Êzîdî aya bi navê Êzîdxan ya bes dewrikî me. Û qedrkî me û qîmetikî me Şingar de nîne. Nisba êzîdiya Şingarê 85% êzîdî ne. 15 miletê li dî ne, Ereb in, Kurd in, Fileh in, Tirkman in, 15 sedî miletê dî ne. Bes êzîdî nisba bi tirê bi rastî Şingar em êzîdî ne. Şingar bi navê êzîdiya tê xwendîn û tê naskirin. Bes eyf û sed eyf dewrekî me nîne û qedr û qîmetikî me nîne û hiqûqekî me Li hikûmeta Iraqê de nîne. Hikûmeta Iraqê teşkîleke hikûmeta Iraqê çêkir piştî 2003 bi rastî hikûmeta Bexda hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê bi rastî dewrê êzîdiyan nedaye û temsîla me nedaye, hiqûqê me neda me û qewmiya me nesebitî û mustelehekî siyasî î xelet î mixalifî dînê me, mixalifî qanûnê, mixalifî destûrê sermederanî wextê dibêjin Kurdê Dêzîdî ev mixalifa dînê me ye, mixalifa destûra, mixalifa qanûnê ye kelîma Kurdê Dêzîdî. Em ne Kurdê Dêzîdî ne, em ne Kurdîn û em ne Erebîn, em Êzîdî ne, Êzîdxana ama a başqa ye û asîma Êzîdxan îhtirama me ji Êzîdê dûr û nêzîk hemî re Şingal asîma Êzîdxan ye û bi mewciba ilmê Xwedê û ilmê Şîx Hacî û Doktora Melek Fexredîn Şingal wê bê Şama Êzîdxanê. Belê birayê ezîz. Belê. Belê kekê min em bêjin ku gelek cara kengê ma xaftin çêdikin tev cemaeta xwe nûnerên Êzîdî ji dewletên başqe başqe ku beşdarî programê me dibin hema se gazinê xwe dikin dibêjin ku Êzdî rewşekî giran dane, halê Êzdiya xirab e, ferman hate serê Êzdiya, yanî gelek pirsên mayîn. Niha taybetî pirsa min ev e, gelo çi bû manî wekî Êzîdî niha halê hazir de rewşa giran dane? Maniya rewşa xirab ya Êzdiya li çiyayê Şengalê çi dane? Kêmasî me dane yan kêmasî xelqê dane? Fikrê we di vî pirsî de çi ye? Em bên ser wez'ê xwe niha rewşa Êzîdiya li Iraqê de halê me Êzîdiya li Iraqê de gelekî xeter e. Weke min gotî li sera xwe dide temsîleke me û hiqûqekî me li vê hikûmetê û li vê dewletê de nîne û xisûsen piştî 2003 bi rastî piştî Hizba Demokratî û Pêşmergê Kurdistanê xwe bi ser Şingalê de girin, Şingal îhtilal kirin. Û dewrê xwe meşandin, dewrekî kurdîtihê ser me meşandin, qewmiya kurdî ser me ferizandin, wextê li berî siqûta hikûmê berê qewmiya erebî ser me meşandin, mal me mezne û muxtarê me û meracihên me dînê me qebûl kirin û ew xelet bû û ev roj jî kurdîtî jî ser xwe qebûl kirin, ew dîsa xelet bû. Me re cû hebû meracihê dînê xwe, meclisa ruhanî, mîrê şêxe, babê şêx, me re cû hebû telba heqekî me bikin ke êzidî iraqî. Ne ji xelkê re bişixulin telba heqê xelkê bikin miletê xwe winda bikin. Van em firotîn. Bes xudan şîm, xudan xîret, xudan îmam xwe nafiroşin. Em tenazilê ji dînê xwe ji qewmiya Êzîdxanê, qewmiya Sultanê jî Tawisî Melek qewmiya Êzîdan nakîn. Dî em Êzîdî ne, ne Kurd în û ne Ereb in û alem û dîna û xelkek heme bizanibe û ew însanê xwe firotî. Ber ew jî bizanibe em tenazilê ji qewmiya Êzîdxanê nakîn. Zimanê me Êzîdî ye, qewmiya me Êzîdî ye. Tarîxa me Êzidî ye, hezareta me Êzidî ye, seqafeta me Êzidî ye. Çend tişt û adet û teqalîd û rê û rismên me hemê bi navê Êzidayê tên xwendin. Ilmê Şîxa jî bi Êzidayî tê xwendin, ne bi Kurdîtî. Îhtirama me ji miletê Kurd re û şebê Kurd re û ji mileta hemî re bes em ne Kurd in û ne Ereb in û ne Cihû ne û ne Farisî ne û ne Zeredeştî ne. Hey tu bêr ser wez'ê Şingalê niha Piştî DAIŞ ev bela anî serê me li sê meha heşt 2014 hikûmeta Iraqê ji pêşmer revî û baz da dû re pêşmerge ku binibin em herezî û himaya wekin pêşmergê Kurdistanê 12,000 li çiwayê Şingalê herezî û himaya me kir şêb û rû şê bikê da himişka Tirka me da û himi sehebîn û min destê DAIŞ dikin û tifaqî bi DAIŞ re çêkin ku werin me êzidî silahê êzîdiyan jê birine û werin bigirin yekî tê nehelin bi rastî. Camek li misteşfa Şingar de çêkiribûn. Her qanûna dewleta û desatûrê xelkê û qamûsê xelkê û qewanûnê alemê hemî de misteşfî cihê nesaxa ye. Ne cihê cam'a ye û ne cihê mezgefta ye û ne cihê dua û diroza ye. Evan Doktor Kifah Mudîrê Misteşfa Şingar camek li misteşfa Şingar de çêkiribû rojê îna roja Belê. Belê Kek Îbrahîm em niha bizvirin ser mijara xayê îroy taybetî rewşa Şengalê û ser girîngayiya pirsê ewa jî qewatên ku li Şengalê de hene. Em zanin gelek qewat hene, behsa wan jî hatiye kirin lê navbêra wan qewatî qewata jî yanî pirsgirêk û alozî heye. Şengal xwe erdekî biçûk e lê dehan. Nizam çend grûpên çekdara hene kîjan wekî hemberî hev jî problem û pirsgirêk çêdikin. Niha me yê bixwasta bizanbiya gelo navbêra qewatên êzdiya û nek tenê êzdiya rewşa qewata û danînstandina wan ser çi astiyê hali hazir de? Li Xwedê birayê ezîz, birayê tam bi rastî qeweta el Şingarê de gelek enwa û eşkalê qewetên Şingarê de hene. Berî himî cêşa Iraqê mewcûd e, şurtê mewcûd e, Heşdî Şe'bî mewcûd e û tu vê heqîqetê bi rastî miqawema Êzîdiya û fesaîlê Êzîdiyan museleh ê şerê DAIŞ kirîn ew jî mewcûd in. Foca Laliş bi qiyada Xal Elî mewcûd e, Cemaeta Qasim Şişo bi qaîdê miqawema Êzîdiyayê mewcûd e. Heyder Şeşoy mewcûd e qeweta wî Êzîdxana me mewcûd e bi rastî Paşa Êzîdxan ya mewcûd e ev qewat mil mewcûd in e bes qeweta me bi rastî ev fesaîlê me miseleh ê bi xelkê xerîb re bi rastî em dixwazîn li serbixwe bin û li misteqir bin ewamirê wan ji ba wan bin ewamirê wan ji merkezî bin ji qiyada Bexdayê bin ne ji ba hinek însanê xerîbî hatîn xwe bi ser me de girtîn çi wan şingarê îhtilal kirîn. Çiwa Şingarê DAIŞ dezî me nekir, îhtilal nekir. Evan hinek însanê xerîb hatin xwe bi ser me de girtin û neş axa me. Heke şerê DAIŞ kirin jî şehîd dan, xesar dan, me qebûl e ser sira bi ser çava. Bes em dixwazîn heke rast e qencî ki me kirine li ser wê qenciyê em qenca xwe bibînin, li ser wê însaniyê bimînin, dewrê wan qedirînîn, mala wan ava ber vegerin cihê xwe. Baş e em êzidî jî tu bê heqîqetê. Em Êzidiyên me jî çûna Sûrî û çûna Efrînê û çûna Laziqiyê û çûna gelek etrafên Sûrî şerê şerê DAIŞ'ê şû Sûrî kirin, şehîd dan, xesar dan, mefqûd me dan. Em vegerihan me nego axa me ya, me nego milkê me ya. Bes ev hinek însanên xerîb hatine li ser axa me de hinek erebê dor û piştê me jî înzimamê xwe kirine û ew irhabê em kuştîn ew jî înzamî sifûfê xwe kirine. Niha çiwa Şingarê heme kirine mieskerat, heme kirine qul. Hemikirina memnû, qedaxe ye. Yanî ev însanê xelkê êzîdî, xelkê cihê xelkê fî çiwayê hekem nikaribîn li çiwayê xwe de em 100 metrî şara am dûr kevîn. Te dît çar pênc xortî xerîb hatin ê erebî tu nizanî îngilîzî dipeyivin, erebî dipeyivin, latînî dipeyivin, farisî dipeyivin tu nizanî çi milet e. Ê bêje stop bisekine memnû e qedaxe ye. Ya bi baş haka erdê me ya, axa me ya, ne qedaxe ye li me. Weka ne axa me ye da bizanibîn bêjin dewleta xwe û bêjin xelkekî alemeke ew ê xwe dike hiqûqil însanê diwelî û ew ê xwe dike şer'a dewleta. Çima li me napirsê? Çima DAIŞ erdê me û axa me ji me nebir êkî xerîb hata? Ji me birew dema wan ji ba Bexda ye. Dema wan însanê xerîb e. Çiwa şingarê xwe bi ser me de girtîn, dema wan ji ba hinek etrafî Bexda ye û Bexda dema wan û teamiya wan dike. Em dixwazîn qeweteke me ya cida misteqil çêbibe dûrî ehzaba. Ne tabe hê hizbikê, ne hizbê dê cida û xêrî ya cida. Me hizbek nabê, me siyasetek nabê. Vê siyaseta xelet em şikênadîn û em demirandîn û heqê me winda kir. Me divê qeweteke ê cida serbixwe misteqil çêbibe resmiya tebahê dewletê. Heke hikûmeta Iraqê vê ji me re dike, ji me re dike ehla we sehlen em Iraqî ne û me heqê me jî hene. Û heke hikûmeta Iraqê nikare hericî himaya me bike û nikare qeweteke me çêbike na bila em ê muzekerekê em Kemala Êzidya em ê muzekerekê dîna Umma Mutehide û Meclis-el Emn-el Dewelî hiqûq Meclis Hiqûq-el Însan-el Dewelî himayeka diwelî ji me re bê min mihtacî himayeka diwelî ne em Êzidya ji wayê şingalê li xeter de ne. Heke himayeka me çêneba diwelî an qeweteke me Misteqil an hemaya diwelî lazal em di xeter de ne. Belê. Belê keke min em bêjin ku baldavar nîbû ew pirsa min ku çaxê min got danîn û standina qewatên êzdiya û nektên êzdiya ku li Şingalê îro halê hazir de hazir in çawa ne bal ku çawa destpêkê de jî min behs kir em gerekî bizvirin ser wî pirsî ku Navbera qewatên Yekîniya Berxwedana Şengalê û Asayîşa Êzîdxanê, taybetî Asayîşa Êzîdxanê ku tê navkirin û qewatên Îraqî pirsgirêk çêbûbû. Qewatên leşkerî ya Îraqî ya fermî destûr nedidan ku Asayîşa ku tê navkirin Asayîşa Êzîdxanê ew qewata têkeve bajarê Şengalê. Yanî manî çi dabû û zêde çi pirsgirêk çêdibe? Ez bêjim ku kengê em lêkolîn dikin, kengê em tev cimatê xeber din, zêde têne ser wî fikrî ku maniye we wekî Asayîşa Êzîdxanê û Yekîniya Berxwedana Şengalê jî hev re girêdayî Partiya Karkarên Kurdistanê ne. Yanî ser wî yekî me gelek cara behs kir, taybetî qewatên Tirkiyeyê û dewletên mayîn kengê êrîşî ser Îraqê dikin, taybetî Şengalê dikin, dîsa ser wî maniyê wekî wira PKK heye û. Qewatên Êzdiya jî bin wî van pirsgirêka dibine hedefê dijmin. Yanî hûn çawa dibînin ew qewata na qewatên Êzdiyan e serbixwe ne, hergê qewatên serbixwe ne çira di nava tesîra PKK û qewatên mayîn in? Yanî fikrê we ser vî pirsî çi ye? Ji Xwedê birayê ezîz, qeweta me Êzîdxanê û asayîşê Êzîdxanê heke rast e qeweteke serbixwe ya bi rastî me diya serbixwe bê. Ser sera û ser çava zehmet dîtin, şehîd dan, birîndar dan, xesar dan, tedhiyat dan yanî gelek wan jî şerê DAIŞ kir, difaa Şingarê û axa Şingarê, çûwa Şingarê kir. Bes em dixwazîn heke destê wan hinek hinek partî îdî de bê destê xwe jê vekişînîn û madem dema wan ji Bexda ya û ratibê wan ji Bexda ya û resmiyatin tevahê tevahê Heşdê Şe'bî ne bî'tîbar me divî ser ser wê ayînetê bibînîn awamirê wan û telîmatê wan me divî ji ba wan bin ne ji ba partîke di bibin ew partiya xwe bi ser me de girtî. Bi rastî evro tehdîdatê Tirkiya ser ciwayê Şingarî ne em naxwazîn Şingar bibe Bibe seha herbê û naxwazîn Şingar bibe seha mearekê û evro Şingar ji tirseke mezin derkevte û ji herbike îbadî derkevte wextê îbade hat serê me ciwa Şingarê em naxwazîn careke di ew îbade bi serê me de bê û em naxwazîn Tirkiya li ciwayê me bide û li axa me bide ev axeke pîroz e û meskenê meskenê Êzîdxanê û cihê qerara şerfetî ye bes em dixwazîn ew însanê Êzîdî dema wan û pişteka wan li xelkê bê xwe ji wan vekişin, danekî ev tirs li ser me rabe û danekî tehdîdatê tirka yanî wek êkekî heceteke wan nemîne û mubererekî wan nemîne û nekî sûcê wan enne huwa em hatîne ji wan şinge. Bi rast e heke tirka vê heke tirka vê bi kerkera partî kerkera PKK heke vê derînê wê hat qendîlê ne mexbûrê ne Fesaîlê wan Sûrî ne, Tirkan e bera mewzûê xwe li wê derê hel kin. Ne li axa me çiwa çespiyat li axa me çiwa şingarê te mewzûê xwe hel bikin. Betal bikin resmî biqedimîne hikûmeta Iraqê hikûmeteka Iraqê. Heke şingar li meqeratê li PKK'ê jî dan. Bi rastî her tirseke şingarîya re çêbe û her xesare ji xortên me û gencên me û qîçên me û xwişkên me jî wê xesarê bidin. Em naxwazîn şingar Tirkiya me bida. Ev ne ji exlaqê me ye em bêjin herbê bixwazîn, herbê naxwazîn. Bes me diya û însanekî î xerîbî ne ji axa me î hatî li axa me de xwe ser axa me de girtîn bixwazîn vegerê hê cihê xwişkî dirê hata vegerê halekî însanî ya li ber me de teebî zehmet dîtin însanî me kirin ser sera ser çava û mala wan jî ava oxira xêrê be ev axa Êzîdxan e ne axa kesî ye na Kurdistan e û na kesî ye û pê na qebûl nakîn şingar bibê dewleteke kurdî hizrama me şe'bê kurdî re bes kurdî tê hêjîn ser xwe qebûl nakîn. Em ne Kurdîn û ne Erebîn, dêmêzîn Êzidî û her bijî Hol Holla Sultan jî ta misî merga û bijî Êzidxan û bijî qewmiya Êzidxanê, qewmiya Êzidiyan. Belê. Belê maliya ve kekem gelekî razî ne bona axaftinê em vera serkeftinê dixwazin. Ser sera û ser çava bira Temir, memnûnê we ma wextê we mecal damê, we derfek damê li ciway Şingarê, li ser deştê em Kamara Êzdiya û Eska Brahîmê Elamî mutehedisê Mara Êzdiya we raya me dî, we mewqifê me dî. We mecal da me em bipeyivîn, gazinê di xwe, mianatê xwe, mezlûmiya ser me, me bi terîqa qenatê Hilaliş TV me geh da alemê û xelkê û dinyayê mala we ava û memnûnê we. Me hêvî hina vengê me bigihê mujtemeyê duwelî, ev zulmî û zoriya ser me êzidiyan rabê û êzidî jî weke xelkê û alemê bieyşin. Em dînikî misalimîn, dînikî xwedêperest in, em dînikî silmî ne, em herbê naxwazîn û şêr naxwazîn. Dîm û dîm, tealîmê dînê me û qanûnê dînê me dixwazin em bieyşîn bi xelkê re, bes çawa em îhtirama miqabilî xwe dikîn, mileta û qewmiyata û diyaneta hemî miqabilî me jî îhtirama me bike û ev fermanên têne serê me bi sebeba dîn ew ferman jî bisekinin ku heqê însan bê tebeqandin weke însan em jî bieyşîn weke alemê û xelkê dinyayê. Maliya ve gelekî razî ne. Belê temaşanên hêja, serxetê birêz Brahîm, Xadêda Qaso bû ji Çiyayê Şengalê, Kampa Serdeştê. Em razîbûna xwe wî dînin bona agadariyê. Issa jî fikir û nêrînê wî ser derheqa rewşa Şengalê aliyê qewatên çekdariyê de. Em bêjin ku rastî kêmasî gelek e çawa birêz Brahîm Xadêda jî anî pêk ziman û got wekî gelek cara em xwe xwe dibin manî wekî êrîşî ser me dikin û kêmasî di nava xwe de em gerekî bigerin. Rastî jî gelek cara kengî em dibînin sedemê fermana ser Êzdiya û çira Êzîdî di vî rewşa giran de ne. Helbet em dikarin sa jî gaznê xwe bikin. Bes xeberî wek nimûna asayîşa Êzîdxanê ku tê navkirin hemû keç û xortên Êzdiyan e şer dikin, cangorî dane. Hetanî roja îro li Çiyayê Şengalê ne lê nihaka ketine bin bandora partîkî mayîn û kengê gerekî prînsîpa miletê xwe pêşda bibin, parastina miletê xwe pêşda bibin, werin û binêrin ku prînsîpê partiyê başqe pêşda dibin. Ez ha bêjim herge qewatek heye ku xwe nav dike bona parastina Çiyayê Şengalê erdê Êzîdxanê miletê Êzîdî hatiye avakirin, pirsên mayîn gerekî danê alîkî. Yanî pirsên siyasî, tevgirêdayî çi partiyê, tevgirêdayî çi qewatiyê gerekî danê alîkî û xwe bide tenê parastina Çiyayê Şengalê, miletê Êzîdî û rewşa Şengalê ku aram bibe. Herge qewat hene ku ser wî manî hatine avakirin wekî xadegiravî piştgirêka pişt parastina Êzdiya û Êzîdxanê dikin lê pê re jî parastina Parsê başqe dikin û ekîsanê xêra wan qewata jî tune ye. Bel temaşanên hêja vir em gihîştine ser dawiya bernema xwe em bêjin ku pirsgirêkê Êzdiya gelek in, pirsgirêk wê bêne çareserkirin hîngê kengî milet temamî dest bi karekî bike. Em hêvîdar in ku her kes wê dest pê bike gavekî bavêje bona pêşeroja Êzîdxanê û ha em gihîştine ser dawiya bernema xwe bimînin xêr û xweşê di hetanî carekî mayîn.